Ji 19 Tebaxa 2019an heta duê Adara 2021an li bêtirî 50 şaredariyên ku ji aliyê vîna gel ve yên ku HDP'ê qezenç kiribûn qeyûm hatin tayînkirin ango em bêjîn raste rast îradeya xelkê me yê Bakurê Kurdistanê yên ku şaredarên xwe hilbijartin hate xespkirin ji bo hilbijartinan şaredariyê yên li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê tenê sê roj mane û coş û atmosferek û xebateke zêde ya ji bo van xebatan li nava Bakurê Kurdistan û vê carê Li nava bajarên Tirkiyeyê jî ji aliyê dem Partiyê ve tê meşandin. Belê bînerên hêja piştî sê roj din wên hilbijartinên şaredariyê li nava Tirkiye û Bakurê Kurdistanê pêk were. Girîngiya hilbijartinên şaredariyê yên li nava Tirkiye û Bakurê Kurdistanê çi ne? Bi taybet her roj di bernama xwe ya hilbijartin 2024 an de em herêmek ji Bakurê Kurdistanê weke rojava sereke ya bernama xwe destnîşan dikin û îro jî em ê herêma Botanê, herêma berxwedêr ya ku di dîroka gelê Kurd de weke herêmeke berxwedêr tê naskirin, ji we re qala xebatên hilbijartinê yên li wê herêmê têne kirin, biriya mêvanên xwe parve bikin û bi vê awayê jî bernameya me ya hilbijartin 2024 dest pê dike. Belê bînerên hêja weke me destpêkê got di bernama xwe ya hilbijartin 2024 an de îro em ê qala xebatên hilbijartinê yên şaredariyên ku li herêma Botanê bi taybet li bajarê Mêrdîn, li Şirnex û her wiha li Colemêrg û Sêrtê têne kirin bikin û ji bo vê yekê beriya ku em derbazî li gel mêvanên xwe bibin û hinekê nîqaş û atmosfera hilbijartinê bi we bînerên hêja re parve bikin. Destpê em ê çend detay û daneyên di hilbijartinên derbasbûyî de û bi taybet van bajaran jî bi we bînerên hêja bidin naskirin. Ji bo vê yekê destpêkê em bi yek ji bajarên herî sereke yên li herêma Botanê di berxwedaniyê de her tim navê wê tê gotin û her tim navê wê li pêş e qala bajarê Şirnexê bikin ku bajarê Şirnexê jî weke niha hûn jî dibînin bajarê Şirnexê ji heft navçeyan ji navend ji di nav de Ji heft navçeyan yên bajar pêk tê û bi qasî 557 hezar nifûsa bajarê Şirnexê heye li aliyeke din. Wê ji bo vê hilbijartinê jî hema derdora 270 hezar kes mafê xwe yê dengdanê hene wê li nava bajarê Şirnexê biçin ji bo destnîşankirina careke din nûnerên xwe û hilbijartina şaredarên xwe wê dengê xwe bi kar bînin. Ev deng jî wê li ser bi qasî 840 sindoqan were danîn. Ger ku em vê carê derbasî wê yekê bibin, gelo di hilbijartinê derbasbûyî de rewşa li Şirnexê bi çi awayî bû, xelkê me yê li Şirnexê helwesteke bi çi awayî nîşan dabû, em bi bîra we bînerên hêja bînin. Em ji hilbijartinên şaredariyê yên 2019 an dest pê bikin ji ber ku di hilbijartinên şaredariyên 2019 an de wê carê bi logoya HDP'ê ketibûn hilbijartinê û di wê demê de HDP li bajarên Şirnexê bi awayeke giştî bi qasî 129965 deng standibûn. Ev jî dike rêjeyeke hema bêje ji 57.53 lê di hilbijartina 2023 ya Serokkomarî û Parlamentoyê de dema ku em temaşe dikin li Şirnexê rêjeya ku Dengên vê carê Partiya Çepên Kesk girtî, ew jî bi qasî 171603 deng bûn, li gorî rêjeyê jî dike rêja 62.67 û heta bi van dengan jî vê carê Partiya Çepên Kesk karîbû li bajarê Şirnexê bi qasî sê parlamenteran qezenc bike. Em derbasî yek ji bajarên din bajarên li herêma Botanê bibin ku ev bajarê li herêma Botanê ku em qala wê bikin jî vê carê Colemêrg e. Colemêrg jî hema bêje bi Şirnexê re her tim di hilbijartinê de ji bo berxwedanê em bijên rikberiyek di navbera wan de heye ka kî wê zêdetir dengê xwe bide partiya xwe, partiya HDP, dem Partî û partiyên din yên ku nûnertiya gelê Kurd dikin. Lê beriya ku em derbazî datayên ango daneyan bibin, Em kêmekê bajarê Colemêrgê jî bi we bînerên hêja bidin naskirin. Ji bo vê yekê bajarê Colemêrgê jî yek ji bajarên Bakurê Kurdistanê yên li ser sinorê parçeyekî din yê Bakurê Kurdistanê yan Rojhilatê Kurdistanê ye. Bi qasî pênc navçe yên bajarê Colemêrgê heye. Her wiha nifûsa wê jî bêtirî 287 hezar e. Ji van jî wê 135 hezar kes dengê xwe li ser 432 sindoqan bide. Lê li aliyeke din ger ku em vê carê temaşe bikin di hilbijartinên derbasbûyî ango. Hilbijartinên şaredariyê yên 2019 û yên parlamentoyê yên 2023 de rêjeyeke bi çi awayî bû? Em dibînin ku di hilbijartinên şaredariyên 2019 de bi HDP'ya ku ketibû hilbijartinê wê demê li Colemêrgê bi qasî 54.16 ango bêtirî 72 hezar deng qezenc kiribû. Lê dema ku em temaşe dikin di hilbijartinên parlamentoyê de ev rêje rêjeyeke bi çi awayî derketiye pêş em dibînin ew 72 hezar dengên ku di hilbijartina şaredariyan de girtî hîn zêdetir bûye vê carê di hilbijartina 2023 de ev rêje gihiştiye 95 hezar û 810 rêjeya ji sedî jî gihiştiye 62.45% û di hilbijartina li Colemêrgê de vê carê xelkê Colemêrgê sê parlamenterên xwe vîna xwe ango em bijîn îradeya xwe şandibûn Meclisa Tirkiye. Bajarekê din yê Bakurê Kurdistanê yê ku cihê xwe di herêma Botanê de digire ew jî bajarê Sêrtê ye. Bajarê Sêrtê erê bajarekê di aliyê nifûs û erdningariya xwe de hineke biçûk e lê dîsa jî di hilbijartinê de her tim xelkê Sêrtê jî ji bo diyarkirina destnîşankirina vîna xwe di pêşbaziyê de lê li bajarê Sêrtê bi qasî bêtirî 343 hezar kesê ku dikare dengê xwe kesê ku lê jiyan dike heye ji wan jî 222 hezar kes mafê xwe yê dengdanê heye û ev deng jî wê li ser 849 sindoqan were dayîn. Di hilbijartinên derbasbûyî de gelo rewşa li Sêrtê bi çi awayî bû vê carê em bi wê yekê dewam bikin di hilbijartinên 2019 de li Sêrtê HDP karibû 48.66 yê dengan qezenc bike ev jî rêja dengên ku li Sêrtê bi qasî 33222 yê dengan bûn di hilbijartinên parlamento û yên serokkomariyê de jî vê carê jimara dengan hîna zêdetir bû û li Sêrtê bi qasî 77268 deng ji bo Partiya Çepên Kesk hatibûn dayîn û di hilbijartina parlamentoyê de jî xelkê Sêrtê karîbûn du parlamenterên xwe, du nûnerên xwe bişênin nava Meclisa Tirkiyê û bi bajarê herî dawî yê li herêma Botanê em qal bikin ew jî bajarê Mêrdîn e. Bajarê Mêrdînê hem di aliyê nifûs û hem jî di aliyê kesên ku dengê xwe bikar bîn û li asta Tirkiyeyê de jî weke bajareke mezin tê destnîşankirin. Ji xwe di roja destpêkê de jî me got di van hilbijartinan de 30 bajarên mezin hene. Tevî hilbijartina serokên şaredariyan yên navçan vê carê serokê hilbijartina serokê şaredariya bajarê mezin jî tên hilbijartin û Mêrdîn jî yek ji van bajarên mezin e. Dema ku em temaşe dikin hem di aliyên nifûs û hem jî di aliyê kesên ku dengê xwe bi kar tînin de jî jimara Mêrdînê gelek li pêş e. Bi deh navçeyên li Mêrdînê heye bi qasî 888 hezar niştecihên bajarên Mêrdînê li van deh navçeyan dimînin 541 hezar û bêtirî 541 hezar kesên ku mafê xwe yên dengdanê di vê hilbijartinê de heye û ji van jî 1844 sindoq wê werin danîn ji bo ku xelk dengê xwe li ser van sindoqan bikar bîne. Di hilbijartinê derbasbûyî de em ya Mêrdînê jî bi awayekî kin bi we bînerên hêja re parve bikin û piştre jî em ê bi mêvanên xwe re gelo xebatên hilbijartinê li herêma Botanê bi taybet çawa tê meşandin parve bikin. Belê di hilbijartinên şaredariyên 2019 de HDP li bajarê Mêrdînê karîbû 54% yê dengan bi dest bixe ango em bêjin bêtirî 200 hezar yê dengan qezenc bike. Di hilbijartinên parlamentoyê yên sala 2023 de ev rêjeya 200 hezar ya dengan hîna bêtir bûbû ango em bêjin 44 hezar kesên din jî dengê xwe ji bo Partiya Çepên Kesk bi kar anîbûn di encamê de çar parlamenter ji bajarê Mêrdîn û navçeyên wê ji bo Partiya Çepên Kesk derbasî meclisê bibûn û bi vê awayî jî bajarê Mêrdînê di diyarkirina vîna xwe de rêjeyeke zêdetir bûbû û ev hilbijartin jî yek ji bajarên mezin yên li Tirkiye ku çav lê ye careke din bajarê Mêrdînê ye. Belê bînerên hêja vê carê em ê niha qala wê yekê bikin di hilbijartinê de gelo xebatên û atmosfera hilbijartinê ya li Bakurê Kurdistanê bi çi awayî derbas dibe? Ji bo vê yekê jî du mêvanê me yên hêja hebûn û em ê hem ji Şirnex û hem jî ji Mêrdînê bi van mêvanên xwe re atmosfer û xebatên hilbijartinê jî nîqaş û guftûgo bikin. Belê bînerên hêja Abdullah Gungen hevserokê Dem Partê yê bajarê Şirnexê yek ji mêvanên me yên sereke û hêja ye ku niha beşdarî bernameya me dibe û her wiha wê ji Mêrdînê jî mêvanekê me yê hêja hebe ew jî Hemdiye Bîlek Turgay be lê em hema bi Şirnexê dest pê bikin ji ber ku weke hûn ji di dîmenan de dibînin li bajarê Şirnexê atmosfera hilbijartinê heye û logoyên Dem Partî hema li her derê hatine belavkirin. Birêz Abdullah dema xweş be. Belê birêz Abdullah em ji li pişt we jî dibînin hema logoyên Dem Partiyê li her li her derê hene. Îro jî coş û atmosfereke zêde ango em bêjin li Silopiyayê mitînga ku we li dar xistibû rêjeyeke pir zêde hebû. Em hema ji wê dest pê bikin gelo ev mitînga îro li dar ketî bi dilê we bû? Belê. Rastî em niha ji xwe Em niha ji vê kêlîkê belkî hûn qadre din dibînîn ber dilê navça me Bafran e. Em navça Bafran vê derê di programeke me hebû. Gelê me kom heyecana gelê Botanê û berdewam e. Birêz Abdullah ger Birêz Abdullah ger tu dengê me dibihîsî ew cihê xwe yê mîkrofonê tu gêmeke nêzî devê xwe bike ji bo ku em bikaribin dengê te bi awayekê hîn baştir werbigirin. Me qala wê yekê kir îro li navçeya Silopya ya Şirnexê mitîngek hema ya fînalê em dikarin bêjin hêjayî gotina fînalê ye li wir pêk hat. Di vê mitîngê de jî beriya wê careke din polîsan hewl da Amblemên ango em bijîn nîşaneyên sembola gelê Kurd rengên kesk û sor û zer desteser bike, astengiyan derbêxenê. Tevî vê yekê jî kîtleyeke pir zêde di vê mitîngê de amade bûn. Gelo ev hewldanên em bijîn rejîma dewleta Tirk taybet polîtîkayên akp û MHP wê bikaribe bi vê rêbazê xelkê me yê Şingalê xelkê me yê Şirnexê bêzar bike û hewl bide ku neçin li ser sindoqan û dengê xwe nedin vîna xwe? Belê, rastî wek we jî anî ziman em niha mîtînga Silûpya de wek dîmenên we jî danî dîtîn. Her tim û daim rastî gotan ne tenê hema em bijî îro tehemûla wan em bijî solekê re nake, ji rengê me yên kesk sor re nake, ji cil û bergê me yên heremî re nake. Lê belê em vê zanîne gelê gotan ve salan e bi bedenên giran Vê tekoşînê de cihê xwe girtiye, hêla serhildanê de cihê xwe girtiye. Em vê bêjîne, gelê Botan wek gotineke birêz Mehmet Tunç şehîdê nemir Mehmet Tunç şehîd, gelê Botan em jî çok nedanîne wê çok jî nedîne. Ji bo wê çendê ev bêtehemûliya wa, ev ne ewekirina wa aslında em korê bêjin ku roja me a îro de li we hatiye tangkirin, hinek dî Coş, heyecan, kelecana gelê Botanê diçe bijî bo wê çendê. Tam tersî ev ê ji bo çûna ser sandiqa, tam tersî ev ê ji bona xwedîderketina gel û sandiqê xwe û hilbijartinê xwe wê baş be, yê baştir be. Belê Birêz Abdullah niha me gotiye mitînga ku girseyê niha ji xwe dîmen jî li ser ekranan xuya dikin, bînerê me ji wan dîmenan dibînin. Yanî ji bo Bijîn mitînga li Silopê, mitînga fînalê bo gelo hûn li benda jimarekê bi vî awayî bûn? Belê rastî em bêjin gel gotan wek we ji anî ziman her tim û daîm em bêjin xwedî derketina partiya xwe de rê hevalên xwe de her tim û daîm ser piyan e em bendê bû ji ber ku ber çar salan e em bêjin madî benda rojekê coş û kelecan alana me em bêjin hîjan belê deng tê gelanê. Belê belê em li te guhdar dikin. Belê em karî bêjin qada Newrozê em jî qada mîtîngê rastî ji cih hêdî nema ew xwedîderketina gelê me em karî bêjin em bendê bû belê. Belê. Destpêkê jî manî ziman di vê dema ku em bijîn mîtîng dihatin lidarxistin teviya Silopiyê yên derbasbûyê jî bi vî awayî bûn. Careke din em bêjin ji bo ku derxistina astengiyan em bêjin ji bo ku zextê li gelê ango em bêjin endamên HDP'ê bike alîgirên wê bike gelek astengî derketin pêş di Dem Partiyê de jî em vê yekê dibînin dema ku xebatên hilbijartinê yên Dem Partiyê têne meşandin em dibînin careke din jî ev astengî têne lidarxistin ji aliyê polîsan ve ji aliyê rejîma Tirkiyeyê ve. Lê dema ku em temaşe dikin ev heta niha nekariye ku xelkê ji qadên mîtîngên ku hûn pêk tînin bide dûrkirin. Ew bûyera ku îro pêk hatiye li Silopiyê gelo ev yek wê bikaribe xelkê dûr bike yan jî wê li dijî wê yekê xelkê me Botanê bi serhişkiya xwe careke din bikaribe hîn zêdetir xwedî li partiya xwe derbikeve, xwedî li îradeya xwe derbikeve? Birêz Sado dengê me dibihîsî? Belê ez bawerim peywendiya me ya li gel birêz Abdullah jî qut bûye lê ji xwe hevalê me jî dikarin wan dîmenên îro yên mitînga li Silopiyayê beriya çend kêliyan mitîng êdî ber bi dawiyê ve diçû bênin li ser ekranan di wan mitîngan de jî zaten tê xuyakirin Çawa girseyeke zêde ya xelkê me yê Bakurê Kurdistanê yên li bajarê li navçeya Silopiyên ya bajarê Şirnexê li qada mitîngê kom bûne û atmosfereke bi çi awayî ya li qadê jê hatiye lidarxistin. Ev dîmenên destpêkê yên dema ku mitînga li li navçeya Silopiyayê dihate lidarxistin bûn lê tevî hemû tevî hemû zextên Faşîzma dewleta Tirkiye û polîsên wê xelkê me yê Silopyan îro di mîtînga xwe ya fînalê de amade bûbûn û careke din bi coş û bi hesteke xurt girêdana xwe ya bi partiya xwe re dabûn nîşandan. Belê bînerên hêja hevalê me dibêjin careke din peywendiya me li gel Abdullah Birêz Abdullah Güngen hevserokê Dem Partiyê bajarê Şirnexê hatiye girêdan careke din Birêz Abdullah dema xweş be. Dem baş ser çavan. Belê Birêz Abdullah canan jê wisa em bêjin pirsgirêkên teknîkî derdikeve lê em hewl didin ku bi taybetî li herêma Botanê ji ber ku me got bajarê Şirnexê bajareke sereke ji bo wê yekê em dixwazin bizanibin ku gelo xebatên we yên weke Dem Partî yên li bajarê Şirnexê bi awayeke giştî bi çi awayî birêve diçin? Belê rastî qusirê mêzenek em ji nava xebat û kar û xebatê me em niha nava Belê ji birêz Abdullah li pişta xuya dike Belê li pişta jî xuya dike ku hûn vala namêne ji ber wê yekê ji xwe destpêkê me got di peydakirina namzetan ji bo bernameyê jî em zehmetiyan dibînin ji ber ku her kes li qadan e di nava xebatê de ye lê heta me hûn jî dîtin hinekê zehmetî derbas bûne ji we re bêjim. Belê sipasî. Rastî wek we jî anî ziman em bi bernameyê me têr û tejî ne niha ji xwe qad tejî bû em jî niha ber bi bajarokê Findgê ve çi Findgê jî warek dîrokî ye wargehên em jî aliman e yê rewşenbîran e Findga Botanê ber qontara çiyayê Gabarê em jî gel hevseroka me a giştî birêz Tülay Hatîmoğulları û em jî parlamentera me Ayşe Gül Doğan û û her wekî din em jî namzetê me û konvoyekê ber bi Findgê ve çûn. Ji bo wê çendê hinek em bijî kêmasî em jî teknîkî çêbi. Rastî em bijî kar û barê me yên hilbijartinê wekî beriya niha ji me anî ziman bi coş, bi kelecan berdewam dike. Her navçeyên me de em bijî wek me niha ji qala mîtîngê kir. Mîtînga ma Silûpiya em bijî em ji wê derê hatî. Mîtîng bi coşek, bi heybet bû, tevlîbûnek xurt hebû. Gelê me carek dî wê demê nîşanî em karî bijî hemberî dost û neyaran dan. Ew îrada xwe, xwedîderketina xwe carek dî nîşanî gel, nîşanî nexêrxwazan da. Em bijî ew waatên we, ew Tişta ku bêjin em ê. Vîna gelê Botanê bigirî dest. Rastî carek dî jî em karî bijî gelê Botanê ew biryar da ku wê vale derbikevin. Her her roj rayedarekî wan ê giştî tên. Em jî rayedarekî wan yê wan tê. Beriya niho reîsê wan jî hatibûn lê belê mixabin ji Amedê, ji Colemêrgê, Sêrtê, der bajarên hemû derdorê bigire heya Şirnexê em jî bi tevlîbûnê gel anîbûn. Gelê Şirnexê Botanê em karî bijî tevlî nebû. Lê belê wek mînak îro em karî bijî meydan qad îro belî bû ji ciwanên Silûpîya, ciwanên Botanê, dayîkên me û hemû gelê Botanê wê derê carek dî jî got ve em hene, em qadayê de ne ji bo serketinê, ji bo serketina 31 Adarê bi hemû namzetên xwe re em ê taca azadiyê û em ê ser bikevin. Belê. Birêz Abdullah niha dema ku destpêkê me bernama xwe dest pê kir hinek danên têkildarê hilbijartinên derbasbûyê jî me bi bînerên xwe re parve kir lê her ku hilbijartinek li nava Tirkiye û Bakurê Kurdistanê pêk tê em dibînin şandina leşkeran li nava bajarê Şirnexê bi taybet hem Şirnex û navçeyên wê zêdetir dibe di vê hilbijartinê de jî ya tê xuyakirin ev e careke din hilbijêrên xeyalî yên ku em bijîn tuneyî Gelek navên bi vî awayî li nava Şirnex û navçeyên wê hatine danîn. Gelo ji bo vê yekê xebatek wê çi awayî heye ji bo ku ev dek û dolabên ku rejîma faşîst dixwaze bide meşandin werin pûçkirin? Bi salan e em bîjê hilbijartin çêdibi, demê borî de jî hilbijartin çêbi, lê belê carek dî jî em bîjê dönema akp û MHP'ê de zîhniyeta we de carek dî da xuyakirin wek çawa Em bijî qayim, peyva qayimê derket holê. Niha jî em bijî hilbijartinê ji derveyî em bijî wê erdnîgariyê jiyan dikin. Hilbijartinên heyalî çawa carek dî dan xuyakirin ku ev nava gel de ev bêedaletî, ev bêhiqûq, ev bêehlaqî siyasetê qirîş rûyê xwe yê qirîş carek dî didin xuyakirin. Wek em bijî ji beriya niha ji we jî anî ziman hilbijartina 2019 an jî xuya dikir. Ê ku personelê wan xwe yê Nifûsê li wê derê de xebat dike, îtirafê wan e ku ji deh hezarî zîdetir em bijî hilbijartinê ji derve hatin. Ew zanin gelê Botanê wê nekarin îrada wan dest bigirin, ji bo wê çendê dikare rê serî li rêyên cuda dike, rêyên cuda jî çi ye hîle û dolabê nava gel de bidin meşandin. Lê belê em hemberê vê yek em jî gotina me heye. Gelê Botan xwe nas kiriye. Gelê Botan em ji salan e ew berxwedêra xwe, ew nîzîkatiyê xwe daye meşandin. Em bawer in, em gelê xwe ji bawer in wê carek dî dî jî bidan nîşandan. Ji bo wê çendê wê yekê Aksarayê, Yozgatê em jî Manîsayê wê neyê vê derê wê nekare ji bo tayînkirina gelekê, ji bo tayînkirina qedera gelekê wê vê derê bide diyarkirin. Ji bo wê çendê em bijî ku gelê me ji wê xwe xwedî xwe û û bajarê xwe îrada xwe derbikeve. Hemberî vê tifaqiya gelê me, hemberî vê wek xeleqê ya aşîtiyê, wek xeleqê ya tifaqbûyînê kêleka bi namzetên xwe û em jî partiya xwe re bibin hevdu û em pêşberî vê hîle û dolabê we bisekinîn. Em bawer in, em ji gelê xwe jî bawer in wê pêşberî vê jî bisekine. Her çiqas dibe ku ew ji deverên din cuda ji hilbijêrên cuda jî bînin lê belê wê ser nekeve. Belê. Birêz Abdullah her weke em bijîn dem Partiyê gelo ji bo vê yekê hem di aliyê em bijîn rêxistinên ciwanan de amadekariyên we heye yan na? Rastî ji bo vê çendê jî em karîn vê bijîn komîsyonên me yên ji bo hemwelatiyên me yên em jî ciwanên me yên ji derveyî jiyan dikin. Hemû bajarok û navçe û bajarokê me de em jî yê çûyîn taybetî ji xwendevanên me komîsyonên me hatine sazkirin ji bo vê çendê. Em dibêjin ku gelê me ji wê ji derve bi hezaran dina em jî hilbijêrên me wê ji derve hîn. Ji bo wê çendê pêşberî va bisekine her dekî dengekê dengeke. Dengek wê xwe re gelê tişt bide guhartin. Ji bo wê çendê her hevalêk me kû devera bajarê Tirkiye bi bila wê derê bi em xwe digihînî wan malperê me de em jî medya me civakî de tê parvekirin, tê meşandin. Bes ew xwe bigihînin me, em hilbijêrên me yên ji derve em ê wan bînin û bibin. Hêla madî de pirsgirêk nîne, hêla çûyînê de pirsgirêk nîne. Niha jî em bîjî xebat û kar û xebatê me ji bo wê çendê jî berdewam in. Lê belê wek me gotî pêşberê vê an jî xemkarî çi bikî, tifaqa xwe xurt bikî û em kêleka hevalên xwe bêne yekdû û xebatên me yên diyên ji cuda em jî berdewam in. Belê. Wê demê em wisa dikarin fêm bikin ku niha em bijîn bi xebatên ku hûn didin meşandin dem Partî li bajarê Şirnex û navçeyên wê ji hilbijartinê re amade ye. Belê rastî em karîn wisa bêjîne ji ber ku çi îro wek hûn jî dibînî niha dera ez niha lê navça me a Basa ye. Basa ve 34 sala em bijî birî şaredarî dest xistîn lê belê wek partiya me tevgera me heya niha me şaredariya vê dê nexistiye destê xwe ew ji ber çi ber ku sîstema feodalîtê tê karanî em jî ji ber ku dor û hîle û dolapê we tê karanîn ji bo wê çendê em jî derek wek mîna Basan de Fingê de hemû navçeyên me yên bajarê Şirnexê de em îdalîne û em ê ser bikevî em ê taca serkeftinê jî ser bêxîne. Wek niha em karî bêjê Basa de min got ya 34 sal e şaredarî hatî derxistin hatî holê lê belê tu em karî bêjê wek mîna mihelekê de ne xizmet ne têkilî ew tişt tune ye. Em karî bêjê heger çaxê me ev derstan wê xizmeta 34 sala nehatî kirin wê Basa de bê bê dîtin. Elkê Qilabanê em bijî Basa Cizîr, Hezex, Silopya taybetî ji navenda me Şirnexê hemû hevalên me wek we ji anî ziman amade ye. Bi xwedîderketina sandiqa, bi xwedîderketina rê hevalên xwe hemû hevalên me nava xebata de ne. Em niha berê xwe didî wa rojên dawiyê de ne namzetê we dixebitin. Em vê jî bîjê Botanê de taybetî ji Şirnexê de em ne pêşberî namzetê we tekoşîn dikê ya de em dikevê hilbijartinekê de. Em pêşberî sîstema we, em pêşberî dewletê, em pêşberî reîsê wan ê cumhur, em pêşberî waliyê we hemû hêz û quwetên xwe dane ser niha ketine nava taxa de ew siyaseta xwe a qirêj, ew nîzîkatiyên xwe yên qirêj çi didin carek dî xuya dikin, diçin malbatê me ew dibêjin qey ku pê dana çamaşır makînesîkê mekîneyekî balavê ew dibêjin qey ku pê dana çekyatek qenepeyekê ew dibêjin qey ku Pê du qurîş pere bidî gelê me dayikên me wê bi gelê me vînawa bigînin dest. Lê belê salan e gelê me ji bo vê çendê bo va nêzîkatiyên hişmendiyên wan ên qirêj ne ku çar qurîş pere bedelên giran dayîne. Wê nekarê vîna gelê me bistîne. Ev tê çi wateyê başqe çi rê û rêbazên wan nemane dikevin nava kulana de wê qirêjiyê ser gelê me de dimeşande. Aslında ev heqaretekê li gelê me dike hemû deran. Wek mînakê em bidî derê ku wek mîna Cizîrê duhê em bijî afetekî baranek borî lê belê çend mihelê me man bin avê de. Hêla qeyûma de qeyûm serkar bû. Welatên wan ên niha ew welatê ew dikin derewîn dikin ew welat reîsê cumhur nikare bide. Çi dibêjin? Dibêjin em ê xestê çêkin, em ê çi bikin? Kê ev ne karê wan e. Rastî em bijî derek wek mîna Cizîrê de, wek mîna Silûpiyan de ji xwe raqîbê ne raqîbin ji. Em wan li ber çavan ji nagirî. Ew gotinên ji xwe yên zîdetir bijî bila gelê me em bijî guh nedinê û kî guh ji nadigê. Ji bo wê çendê gelê Botanê em karê welê kurt û kurmancî bêjê wê roja sihûyekî adarê li ser sandiqa xwe û xwedî vîna xwe derbikeve. Ew dek û dolapê we salan e li ser gelê me tê karanîn wê pêşberî we herê bersiva xurt wê bidin wê serkeftinê bînin. Em karin bêjin niha di hilbijartinên vê carê de wê li dijî qeyûmên ku rejîma faşîst li hemberî îradeya gel li bajar û navçeyên ku wê demê HDP'ê qezenc kiribûn hatibûn tayînkirin ango em bêjin ev şaredariyên ku êdî niha bi veguherîna şaredariyên rantiyên rejîma dewleta Tirkiyê hesabxwestinek pêk were. Belê rastî ji wisa ye em bêjin ku hesabxwestina pirskirina herî mezin wê sûyekî adarê bê dayîn. Derê ku mîna Cizîrê em mîna wê bidî şaredariya me, dönema di destê rêxistina me de, partiya me de em bijî hemû arajgereçên wê, em bijî hemû tiştên şaredariyê eleqederî şaredariyê bike rastî dema vê qeyûmê de hatin firotin. Em jî talan kirin, wêran kirin. Me mînak niha ji beriya niha da ez dîsa dubare dike. Baraneke rojekê de bê mihel tax man bin avê de. Hezexê dîsa tu dikevî nava kulanê wa de ew xebat kar û xebatên hevalên me kirî ew kar û xebat hemû berûva jî dikirin lê belê ji ber ku tabî ev ji rastiya wan e çi hêviyê me ji wan jî nîne çi dibîjin çi dikine em bijî ew nîzîkatiyên wan talankirina wêrankirina em bijî şaredariyan e li ser ranta xwe diziyên xwe ve ancak ew eleqeder bibin lê belê gelek nemaye em dikarî bijî man du roj Bersiva herî xurt wek me gotî wê pêşberî zilmê, wê pêşberî hîle û dolabê û pêşberî diziya we gelê me yê Botanê wê carek dî bide. Belê. Birêz Abdullah tenha got em ji xwe li ser rê ne got em ê bi tevî hevseroka Dem Partî Tulay Hatimoğulları û em ê serdana li Findikê wan bikin. Bi taybet dema ku hûn dadikevin nava xelkê me yê Bakurê Kurdistanê yên Şirnex û navçeyên din tişta ku herê zêde hûn li rastî wê tên çi ne? Belê rastî em karî bîjin em her tim û daîm bîjî gelê me jî dibêje û em tênîn di ziman Di hilbijartinan de em karî bijîn ne hema tenê standina şaredariyek e, ji bo çêkirina kolanek e, ji bo çêkirina hatina avek e. Elbette kî kîjan hevalê me bi vê xizmetê wê bike ev ya herê sereke. Lê belê ya herê sereke, ya herê dayikê me, gelê me dilxwestiya we ji bo me pêşwazî dike, dibîjin dilgermiya we çi ye? Rastî standina şaredariyên me re em jî heman demî hev re girêde çareserkirina pirsgirêka Kurd e. Rakirina tecrîda li ser Birêz Ocalan e. Rakirina em jî bi sedan hevalên me zindane de bedana xwe dayî ber rojniya mirinê. Çavên wan me û serketina em jî gelê Botanê û her wekî din partiya dem Partiyê ye. Ji bo wê çendê Dayikên me welê em karî kurd bêjin dîtina çevê wa hêstirbarînek ya hêstirêk çevê wa me wê bersivê ji me dixwazin. Heger ku serkeftinek mezin vê hilbijartina heremî de em xwe re bînê wê ji bo çareserkirina pirsgirêka kurd jî heman demî wê rêyê veke. Wê çendê ew netehemûlkirina wa, ew tifaqê, ew rêxistbûyîna gelê Botanê ji çi dike qayûma tavî ser ew dike. Lê belê saetek jî bi li wê derê standina şaredariyê me gel ne li benda wê ye. Elbette kî standin ji me re girîng e, ji me re muhim e. Lê belê wê ya herê girîng, ya herê ji me re muhim jî em karî bêjin bû rêxistkirina partiya me û wek me anî ziman jî vekirina pirsgirêka riya çareserkirina pirsgirêka Kurd e. Belê. Her di şaredariyan de dema ku em temaşe dikin di sîstema dem Partiyê de jî mîna ya HDP'ê rêvebirina şaredariyan jî bi riya hevşaredaran e. Gelo ev sîstema hevşaredariyê çi qasî em bêjin hêviya xelkê ya ji bo pêkanîna şaredariyê di xizmeta gel de xurt dike? Ji ber ku dema ku em temaşe dikin di şaredariyên bi taybet bibûrîne birêz Abdullah, dema em temaşe dikin di şaredariyên rejîmê de yan ku yên partiyên din yên Tirkiyeyên ku xebatê din meşandin de şaredarî ji aliyê kesekê ve tê birêvebirin û ev şaredarî vediguherin şaredariyên rantê. Gelo dema ku mirov temaşeyê şaredariyên ji aliyê HDP'ê ve dihatin birêvebirin yan jî em bêjin beriya wê DBP bûn dibîne sîstema hevserokatiyê hebû û gelek nêrînên erênî têkildarî vê yekê hebûn. Di van hilbijartinan de ev yek çiqasî bandor li atmosfera atmosfera hilbijartinê dike? Rastî em bijî sîstema ma hevşaredariyê em bijî karî bijî derê ku mîna Botanê de bi salan e hem bi aliyekê zilm û zordestiya sîstemê ser aliyekê dî jî Zilm û zordestiya feodalêtê û mêrîtiyê ser hatî meşandin ber çavan e. Hûn jî zanî wek min niha gotî derek mîna vên derê em jî niha basa ve 34 sal e ji terefî malbatekê ve ji terefî keseyekê ve tinek em bijî hêla feodaliyê ve tê meşandin. Hemberê vê em bijî sîstema ma hevşaredariyê rastî bi ruhekê germ hatiye rûnişkandin. Em bijî nêzîkatiyên dayikên me, nêzîkatiyên ciwanê me carek dî em jî wek Jinek karibî jî ku ez jî dikarim wê derê îrada xwe beyan bike, îrada xwe bide xuyankirin. Ji wê çendê nêzîkatiya gelê me rastî jî gelek baş e, gelek germ e, gelek taze ye. Vê hêlê de em jî wek mala xwe dibînin. Wek we jî anî ziman ne tenê hema şaredar ji teref yekê tenê ve hem hêla jinê ve hem hêla mêr ve û meclisa we giştî ve bi biryar dayînê de bi tevlîbûna we de Yanî vê sîstemê de ca gel xwe aslında li wê derê dibîne. Ji bo wê çendê nîzîkatiya gelê me ye ji bo vê çendê em korî bijî pir delal e, pir germ e. Belê. Di heman çarçoveyê de ez dixwazim vê yekê jî ji we pirs bikim niha em behsa stratejî û her wiha manifestoya partiya we jî dikin, sîstema hevserokatiyê em qal dikin. Niha li aliyeke din jî yek ji xalên serekiyên ku di vê hilbijartinê de derketin pêş ew jî dem Partiyê stratejiyeke nû. di hilbijartinê de danî pêşa xwe û ne tenê li Bakurê Kurdistanê bi biryar e vê carê li nava bajarên Tirkiyeyê jî em bêjin şaredariyan bi dest bixe, vîna gel bêne li ser kar. Gelo ev yek bandora xwe li ser bajarên din yên Kurdan kir ku vê carê bi awayeke giştî ya ku em bêjin Dem Partî ji bo şaredariyekê sîstema rastiya şaredariyan bi gel bide pejirandin, bi gel bawekê eşkere bi gel re birêve bibe, ev dihêle nava Bakurê Kurdistanê jî xebata şaredariyên Dem Partiyê hîna xweştir bibe? Belê rastî biryardayîna partiya me Dem Partiyê bo hemû bajarên Tirkiyê de namzedderxistina xwe de em karî bijî bi awayek germ aliyê Kurdistanê de em bijî hat pêşwazîkirin. Wê bandora xwe li ser Kurdistanê jî bike taybetî em vê bêjî biryarê gelek cih de bû, gelek baş bû. Bi vê re em karî bijî carek dî da xuyakirin ku Dem Partî bi ser bi tenê serê xwe Bi xwe taktîkê xwe, stratejiya xwe, polîtîkayê xwe ne girêdayî ti kesê ne. Elbete kî bîleşenên partiya me wek dem Partî wê heyî bi çepên tirka re bi, bi kesayeta re bi, bi însanê demokratîkxwaz re bi. Lê belê ev biryardayîna dem Partiyê taybetî ji bo gelê me yê Kurdistanê ji bajarên Kurdistanê de ji bandorek baş ke erênî. Carekî gotî ez ne girêdayê kesê me, ez ne hewceyî kesê me, ez ê bi serê xwe, bi xwe û polîtîkayên xwe, stratejiya xwe em ê hereket bikî. Wê çendê jî biryarek baş bû û germiyek baş bû û her her tim û daîm ji serê xwe em jî hereket dikî û vî awayî dimeşî. Wê hêlê de pirsgirêk nîn û yek Wê ji bo wê jî serkeftinek meztir xwe re bîne. Birêz Abdullah ji ber ku ez zanim hûn bi taybet xebatên şaredariyê, xebatên dem Partiyên li bajarê Şirnexê din meşandin hema di çarçoveyeke giştî de min xwest vê pirsê ji bo bikim ji ber ku min got tiştekî balkêş bû vê carê dem Partiyê ne tenê got li Bakurê Kurdistanê li nava Tirkiyeyê jî xebatên xwe em ê bi awayekî herî baş bidin meşandin li navçe û bajarokên ku qezenc bikin jî em ê rastiya şaredariyê bi gel bidin naskirin û ji bo vê yekê xebat dihatin meşandin. Ez dîsa lêborînê bixwazim ji ber ku me gotibû mêvanekî me ji Mêrdînê beşdar bibe lê ji ber pirsgirêkên teknîkî mêvana me nekarî beşdar bibe ji ber wê yekê ez hema hewl didim em li ser Şirnexê û li ser herêma Botanê dewam bikin. Di çarçoveyeke giştî di dema ku em temaşe dikin li her tim li nava Tirkiyeyê jî diyarker bû bajarên ku Herî zêde dengê xwe ji bo partiya xwe bi awayeke zelal didan, ew ji herêma Botanê bû di rêjeyên 60%, 65, 70 heta Colemêrgê cana 70% rêja xwe ya dengên xwe, rengê xwe dida diyarkirin. Di vê hilbijartinê de jî gelo em ê vê yekê bibînin? Belê rastî em vê bêjin, hilbijartina duya borî de belkî me şaredarî dest nexist, Lê min beriya niha ji mînakek da. Rastî Şirnex em kurî bîje pêwojûyek giran rê derbas bî. Şirnex hat tar û mar kirin. Em bîjî bi sedan ciwanên gelê Kurd hatin qetilkirin û bi vê ve girêdayê em jî her wekî din cuda cuda em bîjî em kurî bîjî etkenên cuda hebû lê vê ve girêdayî her çiqas Ew çirî dije min got ya îtirafên wan xwe ne yên personelê wan in. Bi heman demê em karî bêje ew bi dehezaranan kes hilbijarên hilbijirtinên cuda, seçmenên cuda anî Şirnex de kar anî bi hîle û dorabê xwe. Lê belê em carek dî dubare dikîn wê vê carê nîzîkatiyên gel taybetî ciwanên me belkî hûn temaşe dikî va hefteyên dawî de ji Nîzîkatiyên gelê me yê Botanê, taybetî Şirnexê navendê ji. Rastî ji em karî bîjî hember kelecana wa em bêdeng dimînê, em nikarî çi bêjî, ji ber ku xwedîderketina wan a namzeta, ji ber ku xwedîderketina wan a rêxistina wan ber çavan e. Em her tim tim û daîm dibêjê salên notê heya niha Me didît wî demî belkî em zarok jî bî lê belê em me didîtin partiyên me yên em jî awayek fermî tune bû jî namzed tune bû ama vî gelî carek dî jî hemû çaw rojê sandiq vedibî rojê hilbijartinê hemû em jî partî derket lê belê niha em jî namzetên me hene û em jî rê hevalên me hene partiya me heye. Wer parlamenterê me hene, wekîlê hevserokê me giştî niha îro li vê derê hemû sandiqên me de em ji wî demê hîle jî dikirin lê belê her sandiqiyê me de peyvîrdarên me hene, muşahîdên me hene, xwedîderketina me sandiqa. Ew deng wê vale dernekeve, ew deng wê xwedî derketina wê yekî zîde hebe. Ji bo wê çendê vî vê pêvajoyek wisa giran de em karî bijî gelê Botanê kîjan ew gel e xwedî derketina xwe û vîna xwe em bawerên wê soyekî adarê carek dî ji bide xuyakirin, bide nîşandan. Ji xwe birêz Abdullah îro jî em piraniya xwe hilbijartinên şaredariyan li ser biriya ajansan torên medyayên dijîtal em hewl didin agahiyan bigirîn ango atmosfera li wir bizanibin ji bo vê yekê jî îro hevalekî me dîmenek ji bo min şandibû ku bi taybet li bajarê Qilaban navçeya Qilaban ya bajarê Şirnexê bo dema ku roportajan bi xelkê re digire pirsa ku hûn ê dengê xwe bidin kê bersiva wan em ê dengê xwe bidin xwe Gotinek hemû em dikarin bêjin weke tu bêjî gotinek hatiye gotin û hemûyan ew ji xwe re girtibû hemû ev gotin derdiket. Hûn ji rastî vê yekê tên? Yanî dema ku hûn derdikevin nava xelkê daxwaza deng dikin ji bo dayîna naskirina hilbijartinê dibêjin ji xwe dengê xwe em ê bidin xwe, dengê xwe bidin zimanê xwe, dengê xwe bidin rengê xwe. Ev bi we re jî dibe? Belê rast e. Rastî ji wel ye. Rastiya xwe de ji wisa ye. Rastiya jiyana tekoşîna me de ji wisa ne. Her yekî ku kurdekî bêje ku ez welatparêzekî me ez dengê xwe bi kar înim aslında dengê xwe dide xwe. Eynek tu rast bîjî em ji çoyî Qilabanê em çoyî Elkê hemû deverên dî jî gelê me dibîje namzet em in. Ne namzetê me yên em jî fermî niha ew dikin ne ew in. Namzet ew xwe ne ji bo wê çendê jî em dibîjî hûn ê dengê xwe em diçî malbatê xwe jî degerî ne ji bo dengdayînê. Em dibîjin ku xwe û xwedî îrada xwe xwedî derkevin. Bi wê çendê ew jî dibîjin namzet em in, em dengê xwe didî xwe tê bidî kê dibîje ez ê bidî xwe rast e ji heman her heman deman jî wisa ye û her em jî navçeyê me yên dî bajarokê me yên dî jî rastî jî vê didî xuya dike. Belê. Birêz Abdullah êdî dema me jî ber bi dawiyê ve diçe. Me got mêvanekî me yê din jî hebû lê ji ber pirsgirêkên teknîkî nebû. Ji ber wê yekê me xwest wisan bi awayekî berfirehî hema herêma Botanê Di bi nêrîna we atmosfera li wir hîn bibin. Bila pirsa me ya dawiyê jî her têkildarî vê yekê be. Me destpêkê ji got tenê ji bo hilbijartinên şaredarî yên li Bakurê Kurdistan û li Tirkiyeyê tenê sê roj mane. Di nava van sê rojan de tişta ku divê were kirin çi ye û bi taybet di roja sih û yekê Adarê de bangawaziya we ji bo xelkê Botanê çi ye? Belê rastî em korî dawiyê vê bî jî bangawaziya me ji bo gelê me yê Botanê du roj mane. Roja sê û yekê Adarê em ê biçin ser sandiqa. Em gelê xwe bawer in. Her çiqas ku ew hîle û dolapê xwe rê bidinê va kar ji bînin, hilbijartinê ji derve jî yê heyalî ya dem jî eskera û polîsa bînin. Ama gelê me yê Botanê zane gerek vê ferqê de min kî li wê ferqê de ne ji. Wê yekê Aksarayê yê yekê Yozgatê wê neyê. Em bijî vîna gelekî, îrada gelekî li vê derê îpotek neke wê nedê diyarkirin. Ji bo wê çendê em dibijî her dengekê dengeke wê xwe re gelek tişta biguherin, wê rojê xwe, xwedî xwe, xwedî bajarê xwe, xwedî nasnama xwe, xwedî em jî rûmeta xwe derbikevin. Em karî bêjin hemû gelê me bila wê rojê biçin ser sandiqê xwe. Bila nebijê ku dengekê me hema ez neçime tiştek tê nîne, wê pî dengê me tiştek nayê guhertin. Tam tersî wê gelek tişt bê guhertin. Em ê xwe û xwedî sandiqê xwe derkevî. Hevalên me amade ye, partiya me amade ye, komîsyonên me yên herêma amade ye. Ji Elkê, Qilabanê, bajarokên me Cizîr, Silopî, Basa û Hezex û hemû em jî bajarokên me yên dî jî gelê me amade ye, partiya amade ye, komîsyonên me amade ne. Wê wek ez dawiyê dîsa vê bîjim, soyekî Adarê em hêvî ne serkeftinek herî baş bi Botanê û ya layiqê vî gelî em dest bêxî. Gelê me wê layiqbûna xwe carek dî bide xuyakirin. Belê. Abdullah Güngen hevserokê Dem Partî ya bajarê Şirnexê mêvanî bernameya me ya hilbijartin 2024 an bû ji bo mêvandariyê ji em gelek gelek spasiya we dikin. Me hûn hinek westandin lê me hewl da herî kêm herêma Botanê û bi taybetî xebatên hilbijartinê Bi çi awayî tê meşandin em biriya we bi bînerên xwe re parve bikin, careke din jî em gelek gelek spasiya we dikin û ji we re jî serkeftinê dixwazin. Em spas dikî, em keyfxweş birî. Niha rast e hevalê me çûn ber û findkê çû esman paş derê tu dibînî ev de kes ji vî nema vê derê tiştek nabe em jî keyfxweş bûne û serkeftiniya me bû û ji we re jî spas dikime. Berê bînerên hêja me îro hewl da herêma Botanê bi her çar bajarên herêma Botanê re hem daneyên derbas bû û hem jî coş û atmosfera îro ya xebatên hilbijartinên ku ji aliyê. Dem Partiyê ve pêk tên bi riya mêvanên xwe hêja jî bi we bînerên hêja re parve bikin. Sibe careke din bi herêmeke nû, herêmeke din ya Bakurê Kurdistanê em ê bi li pêşberî we bin û em dibêjin heta wê demê jî bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Her şad û bextewar bin.